Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hedisekê de dibêjîtin La hazza fiha li ganiyin ve la li qawiyin muktesib. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem behsê zekatê diketin dibêjtin çi bal tê de nîne wî kesê zengîn. Însanê zengîn çi bala wî di zekatê de nîne tu zekatê bide kesekê pê çêbûyî. Ve la li qawiyin muktesib. Û herwesa însanekê serxwe yê bi quwet yê bi şiyan ku bi şêtin şol ketin Bila yê feqîr cî bîtin bes şiyanê di şûlê hebin, ev kesê heto bi zanî yê di mal dadî niştiye xwarê û şûlê nagerîtin, çênabîtin tu zekatê bideyê. Çimkî dê bîte sebebê hindê ev kesê he tembel û kislan bîtin û rînte mala xwe û ji malê zekatê bixûtin. Nexêr, ev kesê he vê di zekatê tu nederê madem şûlî nagerîtin. Ema keseke yê qewî ye û yê serxwe ye û şêt şûl ketin, bes yê li şûlê digerîtin şûl bi dest nakevîtin. Yan jî yê şûlekê diketin bes hind meaş pê ve nahêtin, hind dahat pê ve nahêtin, têra wî biketin bû têra salekî yan heyva wî pê kamil bîtin eger ratibeke bîtin, ev kesê he bila yê qewî jî bîtin û yê serxwe bîtin dirist e zekatê bidenê. Ema eke tu bizanî kesek dê bi sebebê vê zekata he xemsal lêhtin û şûlê nagerîtin û dê xwe hêlte pêviya zekatê ve, evî kesê he çênabîtin zekatê bidenê. Hewesa ew sinfê diyê ku çênebîtin tu zekatê bideyê dey ku bab in. Eger tu wê pêçêbûyî bî zekatê bidey, tekîd te pêçê dibîtin harîkariya harîkariya dayî bavê xwe jî bikey û nefeqa wan bikêşî. Eger mihtacî te bin, wacib e tu nefeqê Ji malê xwe bideye wan ne malê zekatê. Belkî belkî hema ji malê te wacib e tu daybabet xwe bi Xudan key û mihtaciyet wan bi qetînî. Û her kesekê dî jî ku nefeqa wî li ser te wacib bîtin, hindek halete da xişk û bira jî li ser însanî wacib e însan nefeqa wan bikêşîtin. Ev kesê ku wacib e ser te tu nefeqa wan bikêşî, çênebîtin tu ji malê zekatê bideyê. Ema eger nefeqa wan ser te wacib nebîtin, dirist e tu ji malê xwe yê zekatê bideyê van kesê te. Herwesa meseleka dî û babetekê dî ku babetê deynî ye, însan çawa zekata deynî bidetin, deyn me du cûrê te yî. Cûrekî hey te deynê de ev kesekî, Evî kesê he pêçê dibîtin dete te, belê nadete te. Yan jî pêçê nabîtin deynê te bidete te, hingî tu zekata vî deynê he nadey. Te deynê de ev kesekî, kesekê feqîr e, tu bêjî deynê min jî nînim dete te. Evî kesê he tu zekata vî deynê he hesab nakey û tu nadey. Û herwesa kesekî tu zanî yê hey bes tu hindî jê dixwazî yê heceta digirîtin û parê te nasevirîn te ve ev kesê hejî tu deynê wî nadey. Ema eger te deynek hebîtin ser kesekê ku yê pêçêbûyî ye û her wextekê tu bêjî ka deynê min bide ve êkser dê detefte evî malê he dê her sal hesab key gel malê xwe dê zekatê jê dey. Ke ennema te ev malê hey kiriye di qasekê de Her gaveka tu te divêtin dê jê derêxî. Ev kesê he jî her gaveka tu bêjê deynê te bi zivirîn te ve, tu dê zekata vî deynê hedey. Ev deynê dî ku wê na zivirî te ve û Xudan nadetin an jî nîne bidetin, her wextê daf te, bila deh sal jî bi ser ve çûbin piştîngî deynê te zivirand, tu dê bes zekata salekê jê dey û zêdetir ne. Herwesa gelî misilmana. Ev malê ku tu rojane û heyvane fayde dikey Mustefa dibêjinê evî mal hedê çawa zekatê jê dey? Eger ev malê tu fayde dikey ji eslê xwe hat bîtin bo nimûne tu yê ticaretekê dikey tu heyvane yê ji wî malî fayde dikey her sal wextê tu zekatê dey dê vî malê hedigel hesab key û dê zekatê jê dey. Tu nabêjî evî faydê min salek ser ve neçûye nexê dê digel hesab key. Ema êkî Heyvane ratibekî hey bo nimûne evêd muwazzif ratibê xwe zanin her heyvê dê ratibekî bû têtin evî kesê he dirist e bo wî ratibêd xwe jêk cida ketin û her heyvê dê yê ratibekî zekatê jê tetin. Belê eve jî ser wî ya bi zehmet e. Ya baştir bo wî jî ew e hema salekê her heyv her salê heyvekê de zekata hemiyê bidetin hindî pare hey dê Yê bi selamettir bîtin û bi sanahîtir jî bîtin. Ema her sal ev kesê he parê xwe hesab ketin û her heyv bidetin dê serwiya bi zehmet bîtin. Her wesa gelê bisilmana zekata wî zêrê ku jinik xwe vedikin ku dibêjinê zekatul hulî erê wacib e vî zekata hej vî zêrê hejî biden yan ne. Xîlafeka mezin ya ser hey ser vî babetê he. Ya ehwettir û baştir ew e însan bidetin. Însan zekata zêrê cinkê jî bidetin eger gehişte heddê zekatê û salek bi ser ve çû. Û însan neşêt bêjtin wacib e jî îlla bidetin. Çimkî gelek hedîs jê ser hatî, eser yê hatê ku ji sehabiya zekat ser vî malê he wacib nekiriye. Ya baştir jî ew e însan bidetin da xwe ji vê xîlafê xilas ketin. Ema eger zêrek bo caniyê bête bikarînan yê heram bîtin ev huliya he vêt îlla zekat jê bête dan. Kabraya hey zalam e jî zêrî dikete ber xwe, bi wî heram e bikete ber xwe vêt zekatê jî jê bidetin. Yan jinkek îsrafê di zêrê xwe de biketin, hind zêr hebîtin ji heddê wê zêdetir bîtin. Yanî ew jinkê dewr û berê wê û wekî wê Ji wana gelek pitir zêr hebîtin ev eva pitir jê hey dê wî hesab ketin û zekatê jê detin çunkî îsraf e jinik hin zêrî bi xwe veketin. Ema eger şiklekî î'tiyadî bîtin wallahu alem ev jinka he wacib nîne ser vê zekata hebdetin.